Temaşevaranên hêja êvar baş, hûn gelkî bi xêr hatin bernameyê me, bernameyê Rûpelên Rojava. Îro mîvanekî min gelek ezîz heye, birêz Mihemed Îsmaîl, endamê Serokatiya ENKS'ê û her wiha serokê şanda li hevhatinê yan hevpeyvînê bi PYD'yê PYNK'ê. Birêz Mihemed Îsmaîl gelkî gelkî bi xêr hatî. Roj baş e. Xuyayî dengê me nayê we. Spas, silav û rêz ji we û hemû. Ser sera ser çava hûn bi xêr hatin. Spas, saet xweş. Belê birayê ezîz ez dixwazim bêjim vê dema dawî de xuyayê weke biçek dibêjin pir çûyîn û hatin li Rojava heye. Piştî ku Jeffrey hatibû wir û danûstandina we bi PYNK dest pê kir, me bihîstiye ku muzeker tefahum weke dibêjin muzekera li hev hakir li hev kirinê di neqeba Mesed û Partiya Viyana Gelêrî çêbûye û çûna Mosko li van dera ji xwe ew li hev hatin li hev kirin imza kirine û ji aliyê Lavrov serokê wezîrê wezîrê karê derve pardon ê Rûsya hatin pêşwazî kirine. Piştî wî bi devekî hindik hûn çûn şandekî ji ENKS çûye Moskoyê. Gelo hûn bi hevdu re ketine reqabetê kî berê diçê Moskoyê yan di nav we de tensîqekî heye? Çima di vî demî de him şandê ENKS'yê him şandê Mesed diçin Moskoyê? Çi dibe li Moskoyê? Spas. Wila şanda me tê eleqedar ne eleqedar bû ji dîtina Mesedê û Qedrî mamosta Qedrî Cemîl re. Ya me şandeke ji bo bereya aştiyê û azadiyê. Bereyek aştiyê û azadiyê me yê damezrandî li Encumena Niştîmanî Kurdî û Rêxirawa Aşûrî her wesa Teyar El Xed û Meclis El Erebî di Cezîre û Furat de. Evana ev rageyandina bereya demokratî ew bereya aştî û azadiyê ku navêna her du pê her sê pêkhatên girîng ê di deverê de wekû Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û Aşûrî nêrîneke siyasî hevbeş di navbêna va her sê pêkhatê hede di vê qonaxê de ji bo krîz mewdû mesela Sûriye gelekî balkêş e û giran e. Dewleta yekemîn em şanda me pêşwazî kir Welatê Girtû Amerîkan bû. Nûnerê Wezareta Derve me dîtinekî gelkî gotin em gelkî nêzîkî nêrîna we ne û nêrîna we ya me ye wekû Amerîka em vê tişta he dixwazin vê pêkewejiyanê nabêna Kurd va pêkhatê ku deverê de. Piştre vexwendin ji welatê Rûsyayê girtî hatiye şanda eynî şanda ji bo bereya aştiyê û azadiyê ew bere Yanî ji bo helwêsta xwe û nêrîna xwe, ew nêrîna siyasî hevbeş navbêna her sê pêkhataya ku me li hev kirî ji Rûsa re te şerh kirin û da xuya kirin ku heger mesaratê ew yanî tewerên krîza Sûriyê di vê qonaxa de hemî xetimîne û sekinîne, lijna distûriye, lijna hey'a tefawudiye tiştê dî ye. Lê îro ev mesela her sê pêkhate bi hev re nêrînekî siyasî derxînin Ev gaveke gelkî piştevan e, alîkar e ji bo prosesa Sûrî, prosesa Sûrî giştî, ji bo pêşeroja Sûriyê, ji bo biryara navdewletî di 2054. Yanî vexwendina me di vê çarçêwê de hatibû. Ya Rûsya jî ser vê nêrîna hevbeş piştevanî li vê karê ku her sê pêkhat ku karibin bi hev re bikin di vê qonaxê de û di vê deverê de. Li ser wê esasî her sê ême cawazîk heye nabêna me û mewdûê Mesedê ew tiştekî dî ye. Ême em her sê pêkhatê ku me bareyê demokratî damezrandî em her sê jî ji opozisyona Sûrî ne. Yanî em em û rêxirawa Aşûrî di hemahengiyê de ne her wesa Teyar El Xeld û Meclis El Erebî di Minesa Qahîre de ne. Beşê Hey'a Tefawudê ne bi hev re karê me dî li ser astekî navdewletî li gor Hey'a Danûstandinê, Desteya Danûstandinê em her sê pêkhate bi hev re bûn û ev eva ya cihê guhgumanî ye ew guhdanî ye li gel Rûsa û her wisa welatên dî jî yanî wê. Şanda Bereya Aştiyê û Azadiyê wê wan bibîne nêrîna xwe ser astê Sûrî bi giştî û ser astê pêkhatên deverê di vê derê de. Mewduê Mesedê û Qedrî Cemîl bi hev re wekû rêkeftinekê kirine li Rûsya rast e. Yanî Qedrî Cemîl û yanî yek ji mîrasa Mosko ye. Her wisa di hey'a danûstandinê de ye, desteya danûstandinê de ye. Êma ku Encûmena Niştîmanî Kurdî me yanî tu tu hêvî li ser vê rêkeftina we ava nekirine, her wisa me tu tu gazinda me jî jê nîne yanî. Çi rêkeftinekî nabîne du aliyê Sûrî de çêdibe. Naveroka wê nisbetî me miletê Kurd got em hez dikin ku mesela yanî kêşeya Sûrî kêşeya Kurdî di Sûriyê de di ecenda we de hebe. Her wisa ji bo rola Kurdî giring be di pêşeroja Sûriyê de, rola Kurdî giring be di beşê pêk opozisyonê de, her wisa di lijna destûrî de yan di ya danûstandine de yan pêşeroja Sûriyê miletê me miletekî gelkî zehmetî û tengavî û kazandiye ji vê meselehe. Em hez dikin Rûsya dewletekî muhim e, dewletekî rola wê di Sûriye de gelkî giring e û ser vê yekê piştevaniya wê ji çi prosesa heyî ew nabêna du aliyê du aliyê opozisyonê de heger rola Rûsa hebe em yanî Rûs ji em dibînin ne ji heqê miletê me yê yanî dûr e ew yanî helwêsta Rûsa derbarê heqê mafê mileta hinkî zelal e û hinkî baş e, pozîtîf e. Ji xwe min dixwest ez wê ji we bipirsim. Yanî hûn çûne Moskoyê we hûn ji Rûsya çi daxwaz dikin? Gelo ew e ku bikaribe rêkî vekê hûn li gel rejîm bidin û bistînin? Helbet em dizanin yanî ew biryara Konseya Ewlekarî ê Yekîtiya Netewa 2254 wê bingeh ev be. Feqet ew biryar em hemû dizanin her dewletekî biçikî bi aliyê xwe de jê re menekî dide, bi şeklekî vîna de tefsîr dide yanî çawa bê tetbîq kirin, çawa bê bicî kirine. Lê dîsa ez dibêjim gelo ew daxwazê we çûyîna we Moskoyê eger hûn bin eger Mesed bê yanî ji bo me bêjim ji bo reya giştî ji bo miletê Kurd eger hûn bin yanî ji aliyê şanda rast cebha azîdî aşîtiye û azadiye û Mesed jî tevlî ew peyenekeyê partiyên din yanî hemû ew partiyên hêdî hêdî Em wiha hîs dikin ku îro dest pê kiriye ew aloziya Sûrî bi zivire zivirandinekî bi alîkî ye. Îro rewş wiha xuya dibe ku weke ku di nav Rûsyayê û Emerîkayê û ew dewletên mezin weke lihevkirinekî heye ku hemû hêzên opozisyonê bijivînin û bînin cem hev. Baş e, ez wê dixwazim bizanibim. Çûyîna wan Mosko ji bo ku hûn bikaribin ji Mosko re daxwaziya xwe ji rejîm re bikin, gelo rejîm biçek vekiriye ji bo ku hinek gav bavêje, Rûsya dikare li ser rejîm zextê bike ku gavên erênî, gavên ber bi çav bavêje? Spas wela ew dîtinê me li gel Rûsa yanî wek min niha jî got Rûsya dewleteke bandora wê ser Sûriya gelekî muhim e û giring e û roleke giring heye. Û ême ev cara heştayî ez dibêjim yan ya nihayî em Rûsa dibînin wekû wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî taybet me dîtiye. Vêca niha vê carê riya bereya aştiyê û azadiyê de bû. Em heger danûstandina li gel Amerîkan jî dikin, li gel hemî aliyên navdewletî peywendîdar dikin mesela Sûrî de. Rûsya em giring dibînin, wek min got ev cara heştayî û nihayî em Rûsa dibînin ser mesela Sûrî. Fe her cara me dîtiye ne yanî wela wê tewesutekî bikin nav me û em hez dikin yanî Rûs rolekî bilîzî li gel rijêmê, li gel kê çi kesî got tekezkirina mafê miletê Kurd Di hundirê Sûriyê de û rola Kurda di pêşeroja Sûriyê de bi çi şekilî îro Kurd cihê me yanî wek me cihê xwe îxtiyar kiriye cihê me nav opozisyona Sûrî de yî. Em di hey'a desteya danûstandinê de li gel rejîmê danûstandina dikin di jêr çavdêrîkî navdewletî. Ev xeyara me ye û me biryara miletê me ye û biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî ye di kongreyê ewil û Ez ê bêm ser vîna de, ez ê gelek pirs li ser vêna de bikim. Meraq neke. Li ser mesela pêwendiya we bi îtîlaf û ew desteya bilind koalîsyona Sûriyê. Ez ê bêm li ser vîna de. Yanî min dixwest tenê ez bizanibim eger ew çûyîna Mosko ne tiştekî bi planê ku we li hev kiriye. Ez ê bêjim her kesî weke dibêjin ji aliyê Mesedê û ji aliyê we de. Tişt nabe ez ez vîna de derbas bikim. Pirsekî min wiha heye. Çima çima Emerîka pir israr dike ji bo ku hûn û Rêveberiya Xweser yan PYNK hûn li hev li hev bên? Yanî yek rêziya kurdî ji bo çî Emerîka li ser vêna de gelek israr dike? Emerîka jî yanî wek vê berjewendiya wê heye di vê qonaxê de di mîlefê Sûrî ve giştî nexasim devera ku Kurd tê de devera Rojhilat û Rojhilatê Sûriye ew dever pêkhatê Kurdî roleke girîng û serekî di vê meselê de ye. Her wisa tanişt pêkhatê dî jî Ereb û Siryan û Kildan û Aşûrî. Hebûna Amerîka mentiqayeke têkiliya Amerîka hinek mentiqayekî wek dibê taybetmendiya wê heye di warê avedankirinê di warê neftê û ziraetê de. Her wisa sînorda şerge li Iraqê û cêşa Amerîkî û hêzê Amerîkî gelekî li Iraqê cih girtîne û di wê de heta niha. Yanî Amerîka di mentiqê de ye. Her wisa Rûsya jî naxwaze dev ji mîlefê Sûrî berde. Ji vê yekê Amerîka gelkî hewl dide ku bi riya pêkhatên deverê hebûna xwe bihêle. Û ême ji me re wekû Kurd yanî Amerîka berjewendiya wê heye teban em jî zanin ne ji bo çavê me tenê hatiye lê ji me re jî baş e heger têk berjewendiya me û hebûna wa li hev rast be. Îro me me dixwest keseke çavdêr bi li danûstandinê me. Îro Amerîka dibêje ez garantîdar im. Ez yanî ne bes çavdêrî tenê ev ya ji miletê me re gelekî muhim e, ji qediya me re gelekî muhim e. Derfeteke dîrokî ye em karibin biçespînin ji miletê xwe re di vê mesela de ji ber ku Hetê çi aliyê Sûrî ez ê hinkî bi wuduh zelalî bêjim yanî heta ne opozîsyon û ne rijêm yanî warê nejadperestiyê hîna li cem wa ew sîstem ew nêrîn ew mejî heye. Fe ji ber vê yekê jî mumkin e heta rijêm jî û mumkin e heta opozîsyon jî di aliya talî de di ber heqê Kurdan nê û tecrîba Iraqê li ber çavê me ye heta ana Kurda arî wa her tiştî kir û niha di ber heqê miletê Kurd û mafê miletê Kurd de gelkî dilgiran in. Baş e ew Emrîka çi garantî dike? Yanî Emrîka çi dibêje ji bo pêşa rojê Rojava Emerîka çi garantî dike? Yanî bi rastî anha meselen Emrîka heta weke dibêjin dereca dawî de di nav Rojava bûye û hewqas planên dûr û dirêj û me didît di rojê de hin carna 150 Erebeyên sîlahên giran derbasî Rojava dibe û ji nivîşkê ji rojekî gotina em ê xwe vekişînin. Anha di nav mehekê hûn dizanin jî wê hilbijartina Amerîka çêbibe. Gelo ew hûn dibêjin Amerîka garantor e, gelek baş e. Çi garantî daye, çi gotiye yanî tiştekî wiha bi dest tiştekî ku vekiriye em ê bikaribin xwe pispêrin vîna de û gelê Rojava, gelê Kurdî bêtirs bimîne bibêje temam kesekî heye ku piştgiriya me bike ne ji bo ku em tehde li heqê mafên xelkên din û mukewînatên dî bikin lê ji bo ku kesek nikaribe tehde li me bike. Ev garantî çi ne? Amerîka destpêkê di vê danûstandinê me de çavdêr bû. Piştî wê bû çavdêr û bû garantîdar û bi rastî jî ser astekî gelkî bilind Amerîkan hewl didin vê prosesa kurdî-kurdî yanî wek divê encamekî baş û yanî bigihe taliya xwe. Ji ber ku Yanî ser astekî gelkî bilind yanî şanderê Amerîkî James Jeffrey ye, eger Pompeo tev de yanî şopînin vê mesela me, vê diyaloga me, danûstandina me dişopînin. Ciddiyetekî li cem wan gelekî heye, pêwistîkî wan vê meselê heye û ji me re jî gelekî baş e. Welatekî girîng yanî muhim e Amerîka, rola wê di mentiqê de gelekî girîng e. Ev ji alîkî ve dido tekîd dibe ku ev hîwara kurdî-kurdî û danûstandina kurdî-kurdî beşekî ji stratîjiya Amerîkayê di mentiqê de. Yanî zêdetirî ku şerê DAIŞ mesela rêkeftina kurdî-kurdî bûye beşekî ji yanî ji stratîjiya Amerîkî di mentiqê de. Her wisa tekîd kirin ji me re jî ku her du aliyê îro heger hilbijartinên Amerîka hene yanî tîmê Trump ji xwe piştevane û alîkar e û îro Wezareta Derve yanî dişopîne vê danûstandina me. Tekîd ji me re bû ku tîmê Biden jî yê ku girêdayî eleqedar bi mîlefê faîlê Sûriye ewan jî gelekî piştevaniya vê prosesa dikin û dibêjin ev derfeteke dîrokî ye û derfetê wilo ji Rojhilata Navîn re kêm tên. Ev gotin em yanî mecbûr in hinkî bi giranî rajênê û bi cidî rajênê wexta welateke wek Amerîka ew yanî bi ber hilbijartina xwe tîmekî tîmê Biden vê bêje wextê Trump piştevaniya vê prosesa dike. Biden çawa nêbe wê belkî jê hinkî li pêştir bi di mesela piştevaniya vê prosesa he. Ser vê yekê dibêje derfetekî dîrokî ye. Em jî ême jî ji me re yanî teref rola yanî dewleteke muhim wek Amerîka giraniya xwe têxe vê de diyalogê de û serbêxe. Ev diyaloga ku çavê miletê me hemî lê ye ku Kurd yek alî bin, yek rêz bin, yek helwêst bin di vê qonaxa he de. Ême wekû Encumena Îçtîmanî Kurdî ez dixwazim bêjim ji me jî em ne bes hema dixwazin diyalogekî pê wext derbas kin yan wela tiştekî modêl e va yekrêziya Kurdî. Em dixwazin cidî yekrêziyeke Kurdî çêbe ku di pêşerojê de Kurd yek dengî roleke giran di pêşeroja Sûriyê de bilîzin. Her wisa çareserkirina kêşeya Kurdî Sûriyê ew xema me ya serekî ye di her warî de. Ez ê bêm li ser ev qonaxê mesela yekrêziya Kurdî de. Ez ê ber bi fireh vîna bipirsim. Ez dixwazim yek pirsekî dawî de hema beriya dawî de li ser mesela Amerîkayê ji ber ku ez wiha dibînim ku îro ew çûyîn û hatine dewletê Rûsya û Amerîka û falan li Rojavayê tiştekî pir muhim e ji ber ku hûn jî dizanin Bi aloziya Sûrî bûbû wilo ku ji destê xelkê miletê Sûrî derketiye. Yanî îro ew aloziya dewletên mezin eger ew li hev bikin êdî ew problemê Sûrî bi qenaeta min weke ez şexs wiha difikirim êdî çareser dibe. Lê îro meselan dîsa Emerîka di nav ew çerçefê qanûnê Qeyser, Sezar, car dî îro cezayên mestir daye ji bo Sûriye. Ê baş e, yanî Amerîka çi dixwaze? Ji alîkî hewqas ceza û hewqas çi dibêjim muqataa iqtisadîye û nizanim çi dikin li ser rejîmê Sûrî û ji alîkî din dibêjin em naxwazin ev rejîmê helweşê. Wê çawa bibe? Weke din hûn jî parçekî ji Îtîlafê Sûrî û heta aniha Îtîlafê Sûrî hema kêm zêde radibe rûdine dibêje em çûyîna vê rejîmê, helweşandina vê rejîmê dixwaze Amerîka vîna da naxwaze. Baş e ji wan tiştên cezeyê ku Emrîka dide Sûrî, ev uqubat iqtisadiyê weke dibêje ê ku ferz dikin li ser rejîmê. Çi dixwaze bike? Hem naxwaze rejîm bike hem dixwaze uqubat bike. Wê çawa bibe? Emrîka ne wek me ecele ye li mesela ême destê me di bin bar de ye wek dibê û miletê me westiyayî di deh salê qeyrana Sûriya û em hez dikin gi zû çareser bibe û me berê destpêkê jî digot çareseriyekî siyasî ji krîza Sûriyê re. Emrîka berjewendiyê di mentiqê de rola wê meseleyê dîtir girêdaye meseleyê Herêmî bi tevayî têkiliya wê li gel Tirkiye, gel Iraqê, hebûna wê, hebûna wê dewletê Kendava Erebî de roleke siyasî berfireh projeyekî wê ser wê astî heye. Ser vê yekê belkî bi lezê de em wan ne di eynî yanî em dixwazin bi ecel çêbe. Mesela rejêmê ême em hes dikin ku yanî krîza Sûriyê çareserîkî siyasî Dewletê îro yanî ew bedîlê heta niha di nav opozîsyonê de ji rijêmê re bibînin derhal rakin û yek dî deynî şûna wê heta niha peyda nebûye. Bedîlê heyî bi tir sibxa îslamî li ser e û evaya cihê metirsiya dewletê mezin e, dewletê Amerîka jî û her wisa Yekîtiya Ewropa û her cihekî. Û ev yanî ev ji kêşeyek e ji mesela Sûrî re bi giştî. Ew kêşeya hişt tengavî û zehmetî ya miletê Sûrî zêde bibe û êş û azara wa zêde bibe û bidomîne û li ser vê yekê jî heta niha hatiye domandin. Amerîkan fişareke xurt li ser rejêmê dike. Fişarê dike ser rejêmê gumanê min ji bo du tişt pêk bê. Yek jê yanî ev qanûna Qeyser û Sîzer rejêm qebûl bike hela siyasî tefawudê Cinêv yan rejêm bin warê yanî fişarê aborî de bibe termek nema Rûs û Îran karibin tişkî jêr bikin, Rûs bin tawlê re bi Amerîkana re îtîfaq bikin. Yanî her du hedefê wa jî hene û dinyayê de xuyayê jî sîlahê îro çekê herî xurt ê Amerîka bi kar tîne çekê îqtîsadî ye yanî ke yanî ew meseleyê uqûbatan e ser ser dewleta yanî her cihekî dinyayê de eger bawê neke uqûbatê îqtîsadî li ser pêk tîne. Li vê yekê jî nisbet Sûriye ser vê meseleyê dixwaze Rûs û Îran nema karibin tiştekî ji rejêmê re bikin piştî yanî perê wî gelekî zeîf bûn û lawaz bûn û nema îstihqaqatê merhelê wê bin ve Rûs bi Amerîkana re îtîfaq bikin rêkeftinekê ser vê esasî dîsa def'a emeliya Cinêv. Li ser vê yekê xeta me yanî lezbûna me û Amerîka baş qeye ji hevdu. Ser vê yekê Amerîka hinkî gav û gav ew hêdî hêdî destekî wê bi gel opozisyona Sûrî bi giştî Amerîkan piştevaniya wê dike. Têkiliyê baş û çalak navbêna wa û Tirkiye de hene, nav wa û dewletê Xelîc de hene, heta nav wa û pêkhatên deverê Rojhilat û Rojhilatê Sûriye de jî Îro hebûna wê di vê derê de heye. Ser vê yekê wek divê bêhneke fire. Rijêm yanî heger bê hilweşandin îro roj mumkin e yanî meseleyê xedemî, sihî çîrokin hene û siha rijêmê belkî heta niha ji gelek aliyê navdewletî re lazim e. Wekû sîhekî rijêmê heye. Tu rolek wê zêde jî tune be bes wek rijêm heye hîn bedîl nedîtin heta bedîlekî ku ew jê razî bin çêkin. Baş spas. Bi rastî yanî ez bêjim helwişandina rejîmê bi temamî û muesseseyên dewletê Sûrî falan ne di berjewendiya gelê Sûriye yanî weke Lîbya bibe û qet saziyên dewletê nemîne ew ne tiştekî qenaeta min jî dirust e û divê ku hinek tişt hebe heta ku hêdî hêdî gavên erênî çêbibe guhertina ev rejîmê. Belê em ê derbasî qonaxekî din bibe. Anha hûn ji dest pê kirin weke em e kesayê dixwazim bêjim. We ji xwe re beriya biçikî jî we ji nava te te anîbû dîsa ziman. Me ji xwe re wek te got me ji xwe re hilbijartiye ku em li gel îtîlafê Sûrî ê opozisyonê bibin û li wir cî bigirin û heta anha hûn her di vî îxtiyara xwe de vê hilbijartina xwe de hûn her berdewam in. Pir rexne li we hatiye. Pir rexna li we hatiye bi taybetî piştî dagirkirina Efrînê, piştî Serêkaniyê, piştî ez ê bêjim ew hinek tesrîhatê û daxuyaniyên ê ku serokên opozisyonê weke Herîrî, weke gelek kesên din ê ku resmen resmen heqaret li gelê Kurda Kurdî dike û vî dema dawî de jî heta gihiştiye ew asta ku nûnerê we ê ku di nav komîta pêwendiyê derve Hewas Egîd jî ew ji cî jî derxistine. Ê baş e yanî ew rexneyê hewqas zêde li we tê çima hûn hewqas bi îtîlafê Sûrî hûn pê ve digirin û çima hûn pê ve dimînin? Hûn di vîna de çi berjewendiye gelê Kurdî divînin? Dûr û dirêj hûn çi difikirin? Baş e spas. Bi rastî di siyasetê de ew di wekû kêşeyekî wek kêşeya Kurdî di Sûriye de tu her danûstandina jî desteya danûstandina de bi li gel rijêmekî ku yanî tunebûna miletê me xwestiye heta îro jî yanî zêdeyî 50 salî divê gelek pelik di bêrîka te de bin. Êma Kurd em difikirin ku me pelek hebe divê em wê bavêjin yek dî bînin. Yanî zêdeyî pelekî di bêrîka me de ji kerino em jê aciz in, çênabe. Xelkekî siyasetê dike û mafê miletekî divê çiqa ewraq di bêrîka te de çiqa pelik hebin ew jî her pelikekî wextê wê tê û tê li ser şixul bike. Hebûna me di nav opozisyona Sûrî de eva xeyara miletê me ye û biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî ye ku em beşeke ji opozisyonê. Em beşeke ji opozisyonê di opozisyona Sûrî de di riya krîza Sûrî de kêşeya Kurdî di Sûriyê de giha astê navdewletî. Yanî me Kurda hemiya xwe bikira qurbanî, me qet nedikarî kêşeya qediya Kurdî bigihêne ser astekî navdewletî bilind ki ne di rêya şoreşa Sûrî de be û ne di nav opozisyona Sûrî de ne di gel tanişt mil bi mil gel miletê Sûrî yê ku li her cihekî jî rabû. Mifayek me jê hebû. Her tiştekî tê here yanî wê hem ne hemû tişt feyde ye, wê xisar jî hebe û zehmetî hebe. Ew miletê Sûriyê ku em pê re bijîn di pêşerojê de jî hene ku rijêm tune bijî. Eger 22 milyon Sûrî em bi wan re bijîn, ew 22 milyon Sûrî em vê em zanibin ku şofînîzm û nejadperestî gelek li cem wan hene. Ji ber ku mejiyê Be'siyayê zêdeyî 50 salî hatiye perwerdekirin ser esesekî ku kesek kesekî dî bawerî bi kesekî dî nayîne. Ev meselê he hene, ev meselê he ne bes cem rijêmê tenê hene, cem nav opozisyonê de jî hene. Nav opozisyonê de beşê demokrat hene, liberal hene, şofînîzm hene, olî dîndar hene, îdeolojiye başqa hene, neteweyê cuda cuda, Kurd in, Ereb in, Tirkman in, Siryan in. Yanî hemî rengerengên civata Sûrî ve giştî her yek û berjewendiyê wê hinek Hinek bi hevdu ve aliyekî ve tên yê hinkarî berova jî hev jî tên. Ji ber vê yekê em çûne nav em 22 milyon Sûrî em ê pê re bijîn. Me biryara xwe dayî em beşek ji opozisyonê bin. Me ixtiyara xwe kir ku beşê opozisyonê yê herî berfireh koalisyon. Yanî îro rast e, mîna sa Qahîra wê zêdetir bi demê û qedrekî meztir û rolekî girantir tê de. Mîna sa Mosko jî eynî belkî bitir wekû heyet Tensîq di hundir de belkî bitir lê koalîsyon em tê de bûn. Koalîsyon beşê her berfireh di opozisyona Sûrî de bû. Cihê yanî guhdarê baweriyê 130 dewlet pê anîbû. Gelek muhim e. Heta niha jî beşê herî berfireh herî xurt di hemî opozisyona Sûrî de koalîsyon e. Ew koalîsyon îro desteya danûstandinê em heft pêkhatin. Yanî Minasa Qahîra û Mosko û Heyet Tensîqa û Meclisa Encûmena Niştîmanî Kurdî ev çar sêdî sêdî tevê wa ji koalîsyon ji îtîlafê ye. Yanî yê baş e. Bara îtîlafê ye, serbixwe jî hemî yê îtîlafê ne, Hirak Sewrî hemî jî yê îtîlafê ne. Sê beş jê îtîlafê ne. Û em jî wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî em di hisetekî em tena xwe tê de ne û yek jî em di hundirê Îtîlafê de jî di nav wê desteya danûstandinê de ne. Yanî koalîsyon qayî hemî beşê dî yê opozisyonê ye. Ew beşê dî yê opozisyonê heger ne ji wa dewletê ku piştevaniya wa bike Rûsya wa bi tu rola wa yî zêde jî ne li ser erdê jî yanî ew koalîsyona ku em tê de bûn yê herî berfireh bû. Ji me re gelekî muhim e ev yek. Di do Me rêkeftinekî li gel wa heye, ew belgename dimîne belgenameyekî dîrokî ji miletê me re, ji pêşeroja Sûrî re, ev ser seranserê her kesekî Sûrî pêşerojê çi demokrat be, çi liberal be, çi marksî be, çi dîndar be, ew belga ku navbeyna Encûmena Niştîmanî Kurdî bawerî bi heqê miletê Kurd û kêşeya Kurdî dibe kêşeyekî Sûrî giştî û divê çareser bibe li ser Astek yani tiştekî gelekî gelekî giring e bi rastî heta aniha yek beşê opozisyonê me belgenameyekî zêdetir yek gavê jî ew belga bêna Encûmena Îçtîmanî Kurdî û Hemahengiya Sûrî de hatî çêkirin. Heta niha tu belge negihane wê mis astê wê û kesî dî jî ji wê zêdetir qebûl nekiriye. Mamosta, mamosta bibhore yani bibhore ew ew belgeyê baş e anha min diye min ser vîna da nivîsiye wek ji aliyê hiqûqî dema ku di wextê xwe de çêbûye û rastî gavekî gelkî li pêş bûye û anha jî gelkî li pêş e. Feqet yanî him alîkî belgekî bi we re imza dikin, bi kurda de imza dikin, him ji alîkî din di nav riyalîteyê, di nav waqie tên Efrînê dagirker dikin, Serêkanî dagirker dikin, yanî miletê kurd qoşber dikin, yanî. Tiştên îhtîlal û temam weke dibêjin tehcîr û hemû tiştên ceraim didul însaniye û va yanî ne ku ez dibêjim va raporê Yekîtiya Netewe jî dibêjin dinya de hemû dibêjin baş e fayda ew belgeyê ku bi we re îmze kiriye çi ye ew di weke dibêjin îltîzamatê xwe ê siyasî û ê hiqûqî û ê exlaqî û ê însanî hemû tişt ji derve wêna de derketine di nav pratîka xwe de. Îcar mana ew belgeyê we çima ye? Ez ê ez dihatim ser vê meselê jî te kerem kir baş bo te yanî wek divê rê vekir ji vê. Me wek muşterek û piştî ku Ew opozîsyoneke yanî beşekî berfireh bû ji opozîsyonê, koalîsyon. Belgename me û wan tiştekî gelekî girîng bû û tiştekî ser tê avakirin pêşeroja Sûriyê de. Guhertinê di hundirê koalîsyonê de çêbûn. Koalîsyona îro ne wek ya berî du salan e û ya berî du salan ne wek ya berî çar salan e. Hinek guhertin tê çêbû, hinek aliyê navdewletî madê xwe jê kirin û qurmiçandin. Bi tir yanî welatê Siûdî Erebistan piştî desteya danûstandinê bi her heft beşê opozisyonê ket dest wê û beyana Riyad, belgenaman Riyad dido nema guh da koalîsyonê tenê koalîsyon mayî teqrîben bi tir aliyê Tirka. Yanî Tirkiya vêca hêdî hêdî bero ecindê xwe bero tiştekî wiha karîbû tesîreke xwe vê ser vê esasî lê bike. Ji vê yekê hêdî hêdî hinek kesayetiyê wê dijî Encûmena Niştîmanî Kurdî nexasim encûmen yanî serbixweyekiya wê heye encûmen em Encûmena Niştîmanî Kurdî di koalîsyonê de ne beşdar in di Cêşil Hur de me ne bi cindîkî û ne bi kesekî û me roja ewil û me elan jî û me eşkere gotiye. Di do em ne beşdar in bi hikûmeta demkî ya ya opozisyonê de ew hikûmeta Sûrî muweqet Em ne beşdar in ne bi mudîrekî û ne bi wezîrekî û ne bi tiştekî me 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 mewqif heye, me nêrîn heye, me nerazîbûn li ser eda vê heye. Erê em di koalîsyonê de ne li ser ma ne li ser wê belgenama xwe siyasî bû mesela heqê miletê me. Em wextê em ne beşdar in di cêşa wê de, em ne beşdar in di hikûmeta wê de, em beşdar in di heyatê siyasî de ku bû pêşeroja Sûriyê çawa rola Kurda tê de. Ev yek. Di do yanî heger xeyalekî dî em tê bifikirin wela yanî kêmayê opozisyonê muşter got ya îro ne wek ya berî du salan e di heqê miletê me de û hinek gazinde heye û me yanî eva piştî ev krîza talî mewduê nûnerê me desteya danûstandinê de da alîkî me name jî rê kiriye û me dîtineke li ser online jî li gel serokatiya hemahengiyê û tundîkî me axift. Em li xeyarekî heger me bedîl tune bedîlekî baştir hebe peyda dibe zirûfê Sûriye niha niha opozisyona Sûriyê tev de tê xuyakirin dewleta hewl da ku opozisyoneke yekalî bi hemî yek bin bi hev re bin her heft beşê wê na ew mesela dest destêwerdana her cîhetkî têkiliyê van aliyên navdewletî ecindatê we opozisyon ber perçebûnekî ye. Ber perçebûnekî ye ne di gumanê min de wê heger perçe bibe wê ne bibe du wê bibe sê alî. Fa ev hingî miletê Kurd mesleha me di kûdirê de hebe, berjewendiya miletê me û heqê miletê me di kûdê de hebe, em ê di wî alî de bin. Di do me stûyê xwe ji ber kesî jî xwar nekiriye. Ê me çiqa pelka opozisyonê di bêrîka me de heta îro jî feyda wê heye li ser astê siyasî û dîplomasî û navdewletî. Heger em ji lijna destûrî dan alîkî û em ji heyata tefawudê bidin alîkî û em ji tiştek dî em ê jî şixulê me jî nava de wê tune be. Xeyarat li pêşiya me hene em ne li erdê mayne. Em bi tenha beşeke danûstandinê de wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî beşekî serbixwe. Ev serbixweya me jî wela ne ji piştevaniya koalîsyonê ba me nedikarî vê vê destkeftê he dest xwe ve bîne. Piştevaniya wa jî û alîkariya wa di nav beşên opozisyonê êdî de gelekî muhim bû ji me re. Ser vê yekê ême Encûmena Niştîmanî Kurdî em rast e em di hundirê koalîsyonê de ne lê em vekirîne li ser hemî beşên opozisyona Sûrî. Danûstandinê çak û çalak û baş di navbêna me û Mînasa Qahîre de hene, heta nav me û Mînasa Mosko de heye, nav me û Heyet Tensîq de. dîtin û yanî em vekirîne ser hemî beşên opozisyonê ji ber bi taybetmendiya me heye wekû Kurd. Em Encûmena Îçtîmanî Kurdî nûnerê miletê Kurd in, nûnerê taybet yê ku 4 milyon Kurd hundirê Sûriye de ne bes em wekû beşeke muarid in ji derve nin, em di hundir de li ser erdê ne. Me 20 encûmenê Encûmena Îçtîmanî Kurdî encûmenê xwecihî li devera 20 encûmenê xwecihî hene her roj xwe 20 her mektebkî hezar însan li dora wê bi 20,000 însan rojane serê sibî de Encûmena Îçtîmanî Kurdî temsîla we ev e yanî encûmen em di koalîsyonê de ne ne ji wekû hizbekî ne wekû şexsekî ne wekû tensîqîkî mektebeke rêxraweke jina ya xorta yan ew em pêkhatekin bingehek taybetmendiya miletê Kurd heye. Ev taybetmendiya he me xwediyê qediyekî ne, em ê hinkî giran bin, tişta mesleha miletê me em karin ji her kesî re jî bêjin na, em karin ji her kesî re jî tişta mesleha miletê me hebe em bêjin erê û bizav bikin û xurt bikin. Em hilgirê yanî ew projeyê opozisyona Sûrî Encûmena Îçtîmanî Kurdî ew taybetmendiya Kurdî hilgirekî xurt e ji rafîekekî muhim e ji vê opozisyonê bi giştî re xasten ser astê navdewletî. Ev e a dîtir jî aliyê navdewletiyê ku me dîtî Yekîtiya Ewropa ye, Amerîka ne, Rusya, Fransa ne hemî cihet kesekî nabêje îro ji opozisyonê derkeve. Yanî siyaset ne red fiil e. Lê em tekîd dikin em em van aliyê navdewletî niha nisbet vê ezma navbêna me û koalîsyonê de çêbû nav me û Nasir Herîrî û tesrîhatê wî me agadarî dayê hemî va dewleta yanî dewleta mesela Welatê Yekgirtû Amerîka fişareke xurt li ser wa kiriye. Kurd divê di hey'a tefawudê de hebin û divê yanî pêşeroja Sûriyê de roleke giring wê hebin û em vê nebin. Fransa jî eynî tişt. Almanya ser wî estî yanî danûstandin ev aliyê navdewletî ji ber dibêjin heger hûn ne di nav de bin em nikarin tişkî ji we re bikin. Hûn di nav de bin em karin pişta we bigirin, em karin haj we hebin. Fe ji vê yekê yanî ne xeyarekî dî. Xeyara Kurdî Kurdî îtîfaqek me çêbû meksebekî muhim e ji miletê me re. Em wextê hatine hîwara Kurdî Kurdî bo mesleha miletê me koalîsyon jî jê aciz e. Gelekî qism beşekî gelekî ratekî liberalekî bi şekil am ew jî cema cê zehmetiye û tengaviye û tiştê ji wa bê jî wê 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 bike. Nehezê vê prosesa me hene lê ême me guh nede. Ême serbixweya xwe, taybetmendiya miletê xwe, ême hedefê me berjewendiya kêşeya Kurdî di Sûriyê û rola Kurdî û heqê miletê Kurd di pêşeroja Sûriyê de. Kî haş bi, kî şaş bi, kî xeyîdî bi, kî razî bi ji me re ne gelekî muhim e û em siyasetê dikin. Em xelkê hemî nakin dijminê xwe. Em ê siyaseteke vekirî gel hemî aliya danûstandinê bikin. Encûmen xwediyê me Encûmena Niştîmanî Kurdî ew xelkê rexne dikin belkî û bêjin heta niha ne hema em ê yan tê de bin yan jê derkevin. Yanî Me nêrîneke siyasî heye, nêrîneke siyasî me tedhiye û zehmetî û qurbanî di ber didaniye heta ev nêrîna me durist biye. Ev nêrîna me nêrîna Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Yanî nêrîna partiyên siyasî, rêxrawên komelayetî, civakî, xorta, jina, mafperwera, her wesa nûnerên serbixwe ji hilbijartî ji her deverekî Kurdî. Yanî encûmeneke niştîmanî Kurdî ye, partî ne, û munezemat in, rêxraw in, her wesa xelkên serbixwe Kurd biryara ev roya siyasî me hemî zirûfê zehmetî û tengav û yanî em tê de derbas bû me ew helwêsta siyasî berneda û mafê miletê me û heqê miletê Kurd û beramberiya rijêmê û beramberiya hemî aliyê ku nehez dibû heqê miletê me re. Di do me ew mewqî elaqat cihê me ku em tê de me xeyar kiriye me kesî em mecbûr nekirine ku em herin opozisyonê û kesî tu timayî nedayî me em ne ji bo mekasiba jî çûne opozisyonê. Em çûne opozisyonê ez te dibêm hikûmeta wê de ne bi mudîrekî muşarekin. Me neçûne feydê em çûne helwêsta kurdî bo heqê miletê xwe. Ev me tengawî û me zehmetî û me darîba wê daniye heya me ev cihê ku me ixtiyar kirî ew cihê he ji bo pêşeroja miletê me mesleha miletê me û qediya me tê. Ew elaqatê ku me girê dayî bi aliyê navdewletê eger dor û ber bin herêmî bin Kurdistana Iraqê bi Rûsya bi Amerîka bi me li ser esasê kesî tu mekasib nedane me û em ne ji bo tumaya tiştekî çûne. Em ji bo Helwêsta siyasî ji bo heqê miletê me. Dinya hemî zane mişkila me Kurda çawa wek Encûmena Îçtîmanî Kurdî. Yek siyasetê dike heta niha tu nizani wê çi bixwaze çi nexwaze tektîkekî dike. Ê me xel hemî zane em çi dixwazin. Em zane em ê ji ku em bigihin ku. Em ji vê derê radibin em diçin bo heqê milet dera heqê miletê me lê em heta wê derê. Û kî şaş bû kî haş bi em ê li ser wê esasî ji ber vê yekê wexta dibêjin Encumena Îçtîmanî Kurdî hilgirê projeyê netewî Kurdî ye. Heqê miletê Kurd berê me lê ye û siyaseta me wadih e û zelal e li gel hemî aliyê nêrîna me yê siyasî wadih e. Me yê qurbanî û zehlayî û tehlayî ji bo vê danî û miletê me jî piştevan e ji me re ji bo vê helwêsta. Belê, baş e. Yanî ew te anî ziman ji bo çi ku hûn cîkî di nav ew koalîsyona yan îtîlafa Sûrî wegirtiye we çima berda bernedaye û we xwestiye her tê de bimînin. Evîna tiştekî tînî bîra min. Hûn dizanin beriya du roj li Fransa ew Emîn Melûf ji xwe ez bar kim hûn nas dikin katibekî Lubnanî pir bi nav û deng û li vir li Fransa gelek qîmetkî wî mezin heye. Di nav axaftinekî xwe de dibêje îro em bala xwe didin ku di hemû civatên dinya de pirsgirêkekî pir mezin heye. Ew pirsgirêke jî ew e çawa merov bikaribe însanên cuda cuda hemû li gel hev bînin û di nav civatekî, civakekî bi wan bi hev re bidi jiyandin. Çawa bikaribin bi hev re bijîn. Ev problem îro bûye di nav civatên dinya de weke problemekî navnetewî ye, bû weke dînamît e. Û ev dînamît her deqekî dikare bi hemû civata biteqe û ez wiha bala xwe didim yanî Emîn Melûf dibêje weke ku kesek weke dibêjin bi kûrahî û bi cidî li vê mesela nanare. Yanî ez nimûnekî bînim îro li civaka Emerîka jî hûn dibînin ku reşik problemên derdikevin, hemû di nav kolanan de derdikevin û dibînin ku ew di nav wê civakê weke cudabûna wan heye. Li Fransa mesela Muslimanan derdikeve, mesela Erebe derdikeve û yanî hemû civakê ew problem pirsgirêk heye. Feqet îro di nav Sûriyê, îro di nav Sûriyê piştî ev aloziya Sûriyê berê rast e ew mesela piçek cudabûne Kurd û Ereb û Sunnî û Elewî û File û Musulman û nizanim hebû feqet îro eger berê weke dibêjin şerxekî biçûk bûye anha bûbû newalekî pir mezin e û di nav mileta gelkî cudabûn çêbûye. Mentiqa Rojava, Bakur û Rojhilata Sûriye ew li wir problemê pir mezin heye. Mentiqa Herêma Kurda de problemê pir mezin heye. Ji ber ku nakokiyên bi Ereb li wir gelek çêbûye. Mesela çi bêjim nejatperestî weke we anîbû ziman e, mesela nedaxwazî ye, mesela hinek rejîm vîna de xurt kiriye, hinek carna Tirkî jî vana xurt kiriye, hin carna Musulmantî û DAIŞ xurt kiriye û gelek carna de jî rêveberiya xwe ser siyasetên xeta û şaş li ser erdê de kiriye, hiştiye ku milet êdî temam jî dijminatiya Kurda bibe. Hûn di vîna de hûn weke enekese ye ê ku heta dawî de hûn bi opozisyona, bi koalisyona Sûrî ê Ereb hûn mane. Gelo hûn li ser vîna de difikirin rola we paşerojê di nav wê herêmê wê rola we gelek mezin wê hebe ji bo li hev anîna Kurd û Ereb û Aşûrî û Krêtiyan û nizanim ê her kesî. Planê we ji bo vêna de heye. Hûn ê çawa vîna de difikirin? Gelo hûn difikirin gelo wê aramî dikare bibe? Hûn dikarin rolekî di vîna de bilîzin? Spas. Bi rastî pirsiyareke giring e ev e. Ji ber Yanî hesasiyeta têkiliyê navbêna Kurd û Ereb û pêkhatên deverê de hesasiyet heye ji ber ku her cihekî hinek rijêm avêt bir ber xwe nêwa û wa geş dike bi şiklekî xwe û hinek dewletê dorûber û hinek mesela îslamî wek te kerem kirî. Ême yanî tevgera siyasî Kurdî ji destpêkê heta niha yeqîn bike me bi tonan gotinê bo biratiya Kurd û Ereb û me yanî em li cem me ev meselekî stratejî ye. Li cem terefê aliyê dî ew guhdan li vê meseleyê tune bû ji ber ku rijêm hebû. Rijêm nedixwesta behs bibin û biratî û divê yanî netewê dî bên helandin di nav netewa Erebî de. Fe ême heta ana jî em bi wê stratejiya xwe ême weko. Heta bi deleka danûstandina me û partiyên PNK'ê wa û li gel Amerîkana jî me tekez kiriye ji roja ewil ve em dibêjin em heger beşdariyê bi rêveberîkî bikin menatiqê erebî îşê me jê nîne wekû Encumena Îçtîmanî Kurdî em naçin Reqayê nabin rêveber di Reqayê de û Dêrezorê de û di Menbicê de. Em dubare nakin tengaviyekî got bê ser wî miletî xelkekî dî îstiqlal bike û bêje vay kurd hatine we dagîrkir dikin bi quweta Amerîkana ya bi quweta her kesa. Ême em dibînin yanî guhdana me hemî deverê kurdî ye. Meselê ku deverê menatiqê kurdî yê hevbeş jî têkel navbêna me û hinek pêkhata de wek Qamişlo, Dêrik û û Û deverê kurdî jî weke Amûdê û Dirbêsiyê û eger tu bêje Kobanê û ba meseleya Efrînê. Yanî me gotiye deverên kurdî û deverên têkel. Lê deverên ku ne kurd ne tê de em naxwazin herin bibin desthilat li wê dirê eveya wê yanî kêşeyekî giring wê dirust bike û pêşerojê de xelkekî kare ji xwe re îstiqlal bike. Heger rijêm be, heger dewletê dorûber bin, heger cîhetê nehezê miletê me bin, Karibin di wir de jî tengayîkî û zehmetîkî bîn pêşiya miletê me û em em ne hewcedarê wê meselê ne. Ew menatiqê erebî bila ew îdara rêveberiya xwe bikin û ya herî baş bi vî şiklî ye me ji Amerîkana re jî gotiye û Amerîkan li me re di vê nêrînê de yanî muwafiq in dibêjin ew tiştekî rast e ewa ku hûn dibêjin. Fe yanî deverê diyaloga kurdî em beşê kurdî kurdî yanî ew zehmetî û tengavî û qeşeya ku di nav hêzên kurdî de heyî em dixwazin wê bihelînin lê em rabin bibin desthilatdar di menatiqê erebî de eveya tu berjewendiyê miletê me tê de nîne wê zehmetîkî bên pêşiya me wê yanî qediya kurdî bitir bê êşandin di vê yekê de û car dî em kêm wê bibîn kêm ne bêne heger em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriye û dîsa Kurd tê de yê kêm in û dîsa em ê bê maf bimînin wekû ku çawa di seranserê Sûriye de em bê maf diman. Ji vê aliyê jî ti feyda me di vê meseleyê de nîne. Feyda me ew e ku em têkiliyê me yê baş li gel opozisyona Sûrî hebin, gel miletê Sûrî hebin bi helwêsteke siyasî rehet. Ew wek me destpêka xeftina xwe got, min got bereya aştî û azadiyê ku me dirust kirî navbêna Kurd û Siryan û Ereba de yanî nêrîneke siyasî bi şêwazekî yanî baweriya me bi karê pêkevejiyan. Ew pêkvejiyan tişteke gelkî Girîng e û stratejîkî muhim e. Tevgera siyasî kurdî ez dibêjim wekû Encumena Niştîmanî Kurdî ji kêmayî ve yanî tecriba ku wê dirêj heye di siyasetê de û kariva xala ji hevdû bide alî û karibine vê tişta ku mesleha miletê me tê de heye û tişta ku tehdey pêşerojê de bê pêşiya miletê me û ku xelkekî ji xwe re istiqlal bikin em ê mihawire bikin ku nekevin di wan xefka de. Belê. Hinek agahdarî hene nuh derketine dibêjin di neqaba Koalîsyona Sûrî, Îtîlafê Sûrî û Mesed hevdîtin dest pê kiriye û dixwazin ew jî weke dibêjin li hev bên weke ew mesela li hevhatina bi opozisyonên din. Tiştê ku tê gotin xweyayê ew hatine jifirî dema ku hatibû Hesekê xwestiye li ser wî nada bi peyvê beriya wê nada ji xwe li Tirkî bûye. Gelo ev tişt agahdarî rast e û hûn destekî we weke ENKS ji ber ku hûn parçekî ji wê opozisyona Sûrî ê îtîlafê ne û her wiha anha pêwendiya we bi Mesedê jî dest pê kiriye. Destê we di nav vîna de heye ev tişt ev agahdarî rast in gelo? Walla me yanî ew malûmatê dirust tune ne li cem me ser vê babetê no tiştekî cidî heye. Lê yanî meselê jî wekû beşekî siyasî dixwaze xwe têkelî ku têkilî li gel hemî etrafa bike. Ewa berî niha danûstandin kir gel Mênesa Qahîre kirin û hinek rêkeftin kirin bi wa re. Mîrasa Qahîra nedikarî bibe hêlgir ji wa re ku bînin opozisyonê. Ev wayê danûstandinekî li gel Mîrasa Mosko kirin. Mîrasa Qahîra mişkila wê hebû çawa nikarîbû muwaceha Tirkiya bike yek ji xwe jê re ne lazim bû. A di dua beşekî Kurdî hingê em wan nerêkeftî bûn yanî beşekî Kurdî razî bike û beşekî dî bixeydîne tu mesleha Mîrasa Qahîra tê tune bû. Mîrasa Mosko Tîfaqeke navbêna Mesedê û Hizba yanî Îrade Şe'biye ya Çiya Qedrî Cemîl çêbûye. Ne ne li Mînasa Mosko Hemî de ye, ne tevî opozisyonê. Belkî bi piştevaniya Rûsa temaya wa heye ku bibin weko pirek. Heta danûstandina me kurdî-kurdî jî ew heqê wa ye meslehekî ji xwe re jê bin ku em bibin pirek ku ser pişta me re bên nav opozisyonê jî. Yanî hingê em kurd tev de bi yek dengî bi yek ew ê em vî şiklê dibînin. Lê mewdûê Mesed, Mesed kurd jî tê de hene ereb jî tê de hene. Mesed Amerîka merceya Qesedê dibîne û Qesedê Amerîkan ya xwe ya xwe nas dike. Yanî wekû hêzeke Amerîkî nas dike, piştevanî û alîkarî û rahênana wan ser wî esasî dike. Ev meselekî yanî Amerîka dixwaze wan bi şiklekî ew bi şêwazekî ku bînin nav opozisyonê. Vêca bi her kesî re Amerîka belkî dixwaze rolekî bilîze nav wa û Tirka jî ew ew yanî zehmetî nemîne ew ew arîşe bên rakirin. Tetmîna Her kesî belkî vîna da ji Amerîkayê ji xwe her kesî vîna da dixwaze yanî heta aniha Amerîka çima vîna da nake yanî di navbera Kurda de rêveberiya xweser û heta di navbera PKK û Tirkiye çima di nav wana de nake di nav wana de wan li hev nayne yanî. Amerîka ne PKK, Amerîka dibêje Mesedê û Qesedê û Tirkiya ew dixwaze bêje no ev ev ji Tirka re bêje ev ne ev ne ew in ev tiştekî dîn. Yani ev ne eleqedar in bi hundirê meşakilê hundiriyê Tirkiya ev meselekî dî ye yanî. Fa Amerîka rolekî wiha hez dike yanî yanî ku rabe gi nabêna wa de hinkê rehetîkî çêke. Me jî pê xweş e ku Tirkiye aciz nebe ji danûstandina kurdî kurdî ji ber ku danûstandina kurdî kurdî ya ku elaqel tiştê ku ji aliyê me ve ne dijî tu aliyan e. Bibore. Ne dijî Tirkiye, ne dijî yek çi pêkhatê deverê ne Ereb e, ne Siryan e, ne Kildan e, ne dijî dewletê dorûber her te wisa weke Iraqê ew e. Em dibînin û em ne keyanekî Kurdî jî çêdikin ew iqlîmekî Kurdî. Em dibêjin ezmûneke, tecrîbeyeke bê çêkirin di vê deverê, karekî yanî rêveberîk çêbi bi şêwazekî yanî hev hevbeş navbêna Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û xelkên vê deverê, piştevanîkî navdewletî jê re hebe, karên avedankirinê ku çêbin di vê derê de hinek rehetî û tenahî di deverê de çêbe, ge bibe gaveke giring ji bo prosesa siyasî Sûriyê bi giştî ber û prosesa siyasî. Ev aramî em jî hezî vê dikin, em hez dikin ku Tirk jî û hemî etrafê dorûber tevde jî hesab nekin dijî xwe. Bez Tirkiya bi mehana hebûna PKK bi hinek sloganên wan, hinek nîşan û tiştên wan dibêje ew jî PKK ye û ew Tirkiya tengavî û zehmetî û ser vî esasî jî Efrîn hat dagirkirin û Girê Spî û Serêkaniyê hat dagirkirin. Evaya zehmetîk û tengavîk hat serê miletê me tiştekî ku yanî wek dibê me nexwarî me heq bûyî. Ser vê esasî Amerîka yanî divê Amerîka rolekî rabe ge ji van dewletê dorûber yanî bi rehetîkî li cem wa çêke derbarî vê ezmûna ku di vê derê de çêbe ev diyaloga kurdî kurdî ye. Piştî diyaloga kurdî kurdî wê têkilî navbêna kurd û ereb û yanî pêkhatên deverê de jî wê bê çêkirin. Aramîkî di vê deverê de çêbû. Em jî yanî armanca me ku em aramîkî di vê deverê de çêkin ne keyanekî kurdî başqa bê kirin. Amerîka jî îro yanî mercên navdewletî tev de nikare vê tiştê qebûl bike ku keyanekî kurdî li rojhilat û bakurê bakur rojhilatê Sûriye çêbe lê pêkhatên deverê tev de gitanahîk çêbe heta prosesa siyasî Sûriyê be giştî û pêşeroja Sûriyê de ca Sûrî hemî Sûrî ne re bê bê pêkirin ku distûrek wê hebe yanî li ser esasekî bawerî bi mafê her kesî hebe bi her yanî çi Firehizbî yanî berlemanî demokratî çêbibe tişteke ku her kes cihê xwe tê de bibîne. Em Sûriyeke wiha dibînin û em dibînin çareseriya herî welatekî wek Sûriya fire netew fire pêkhat divê em em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî dibînin wekû rêkeftina her du aliyê Kurdî jî nêrîna me bi Sûriyeke federalî bi wê baştir. Baş e mamosta, dema ku hûn dibêjin ha jixwe hûn ji alîkî dibêjin em naxwazin keyanekî kurdî çê bikin, em naxwazin tiştekî biha cuda çê bibe ji wê re li hev hatina kurdî de, feqet hûn di eynî demê de federalîzmê dixwazin. Yanî federalîzm bi xwe dema ku hûn di nav Bakur û Rojhilata Sûrî li wir weke dibêjin federalîzmê çê bibe, ew jî bi xwe weke keyanekî ma ne wiha ye. Anha ji xwe hûn û PYNK we li hev kiriye ji xwe ez ê bêm li ser vê qonaxê mesela yekrêza kurdî. We di nav qonaxa yekemê we gotiye me li hev kiriye li ser ew pirsên polîtîk e. Li ser nerînên polîtîkên ê fireh me li hev kiriye û we qonaxê di dojê we de ava kiriye mesela lêvegera kurdî ê bilind jî çêbûye. Yanî pirsa min yekemên li ser mesela ew keyan û mesela federalîzmê û nerînên polîtîk e. Hûn li ser vîna de we çi li hev kiriye? Hûn dimînin li ser mesela federalîzmê yan jî hûn gavekî gavê xwe biçek qebûl dikin paş de vegerînin, paş de bikişînin weke dibêjin yan jî meselan eger federalîzmê nebe hûn tiştekî din li hembera wê qebûl dikin we çi li hev kiriye? Spas, bi rastî ême yanî tevgera siyasî kurdî tecrîbeyek me dirêj heye ji 57 heta niha li maweyî 63 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd de. Em xwedî nêrîneke siyasî ne. Yani em hêzeke siyasî ne bitir. Ji vê yekê em wexta dibêjin federalîzm me negotiye ji federalîzm ji Kurdan re yan ji Bakur û Rojhilatê Sûriye re. Qet'en me ev negot. Em bêjin federalîzm ji Sûriye be giştî re. Yani netewe û pêkhatên ku di Sûriyê de heyî welatekî wek welatê Sûriye ku hevqa ayîn tê de hebin, netewe tê de hebin û başqa sîstema federalî jê re baştirîn sîstem e. Yani em vê federaliyê ne ji bo Kurdan dixwazin, ji bo Durziya jî û ji bo Elewiya jî û ji bo Sunne jî û ji bo Tirkomane jî û ji bo her kesî. Yani û Sûriye wextê sîstema federaliyê bê danîn wê yani daxwazê hemî pêkhata pêk tên û her yekê heqê wî û sîstemeke çêdibe, distûreke ser vî esî çêdibe. Ême wexta em vê dibêjin em ne ji bo Kurda tenê bê bila Kurd tenê federalî bin û êdî Iraq, Sûriye her gundekî bibe dewletek îşê me jê nîne. Em yanî nêrîna me û mesela federaliyê bi Sûriye be giştî re welatekî demokratî, berlemanî, ferehizbî ser vî esasî sîstema federalî û sîstema federalî jî ne sîstemeke tenê ya dinyayê yanî belkî 50 dewletê federalî hene dinyayê her aliyekî başqa ye ji ya dî. Fe ew tişta ku miletê Sûrî bi nav hevdû de rêkevin ew federaliyeta me be. Yani me ne ne federaliyeta me wek ya Swîsra be yani wek ya Almanya be yani wek ya Amerîka be yani yani ya Îmarat be. Her her federaliyekî ji van başqa ye ji hevdû. Bila ya me jî tiştekî ku em li ser rêkevin ku heqê her kesî bê xuyakirin. Em ne mebesta nû me federalî û divê navê federalî be. Ew tişta ku miletê Sûrî bi hevdû re ser rêkeve ku heqê keskî wenda nebe, em ji wê re dibêjin federalî ye yanî wek dibêjin sîstemeke îtîhadî ye bi hevdû re bikin. Ev ser vê esasî em bêjin federalî. Me negotiye federalî ji Kurda tenê yan em yanî keyan em bêm keyanekî jî çênakin û em federaliyetê dixwazin. Em ne wê dibêjin. Em dibêjin bo seranserî Sûriye, bo miletê Sûrî, bo pêkhatê Sûrî be giştî ku ji heqê kesî wenda nebe, ev opozisyona ev miletê jêr aliyê navdewletî li gorî pîvan û û zagonên dinyayê tiştekî destûreke dirust bibe ku heqê keskî wenda nebe, ev navê federaliyet e. Belê, belê. Yani hûn jî dibêjin nav ne muhim e, navarok muhim e. Ku garantiye mafên hemû kesên ê ku li Sûrî navê wê çi be bila bibe û em dikarin jî rast e yanî bi vîna de bi birêz Qedrî Cemîl em vîna de biçek axivîne me got yanî divê ku em bikaribin li Sûrî ji xwe re çarekê bixuliqînin li gor şert û mercên xwe. Dewletên din navê wê çi kirine ew dizanin lê em bikaribin ji xwe re tiştekî bixeliqînin li gor xwe. Ez bawer dikim ev dîtinekî rast e divê ku merov wiha weke dibê muteşenij û wiha pir hişk li ser hinek nava de nemîne navarok ew muhim e. Belê lê mamoste dîsa ew lêvegera kurdî lêvegera kurdî yê bilind We anha we li hev we lê li hev kiriye hûn û PYNK'ê. Ev rola vê lêvegera kurdî wê çi be? Ev. Danûstandina me diyaloga ku navbêna Kurdî Kurdî, Encumena Niştîmanî Kurdî û Peyanekê ne ji bo lêveger tenê ye, ne ji bo nêrîna siyasî tenê ye, yanî ji bo şêwazekî giştî yanî qonaxa qonaxa yekê nêrîna siyasî bû, ew derbas bû, me têgihiştin li bi hevdora kirin ser esasê ku rêkeftina Dihokê bibe bingehekî baş ji bo qonaxa didwa. Qonaxa didwa sê beşê wên hene. Beşê yekem jê lêveger bû, beşê didwa rêveberî ye, beşê siya erkê parastinê û leşkerî ye. Ya lêvegerê me rêkeftin kir ser esasê ku lêvegereke kurdî çê bibe çavdêr bi li cer hemî çalakiyên ku çê bi deverê de, ne lêvegereke siyasî be. Ev me li ser vê esasî rêkeftineke çêkiriye. Ew lêvegera he ji heqê wî ye biryar bide li ser hemî astên siyasî û îdarî, rêveberî, her wisa teşrîî, her wisa emnî, eskerî, her wisa bodce, mîzaniye. Her tiştê hey ber çavê wê re derbas bibe û tu biryara ku şaş bêje eva he tadîl bike yan ilga karibe betal jî bike. Rêveberîkî ceddî kurdî ye, navê Rêveberiya Kurdî ya Bilind e, dest Lêvegera Kurdî ya Bilind e. Ew wê çavdêr bi li hemî çalakiyên ku çê bi deverê de, tiştê ku eleqedar bi miletê Kurd re, Kurd wê yek alî bin Kurdeke kî daîrê de be, kî ofîsê de hebin wê Kurdên wê dirê yek alî bin, girêdayî bin bi lêvegera Kurdî ve. Ser vê esasî lêveger ev e yan ya herî girîng û muhim e wek divê mana wê û fehmê wê. Ser vê esasî Bibhore mamoste ez ê peyvê we qut bikim bibhore. Yanî ew lêvegereya Kurdî weke we anîbû ziman ew rolekî ê bingehîn di nav jiyanê hemû saziyên û jiyana Kurdî li Rojava û li herêmê wê wê bike. Yanî her tişt wê lê vegere. Feqet pirsa min ew e, anha em tim vîna de dibêje her kesî vîna de ji xwe difikire. Mesela mayina du partiyên bingehîn, partiyên esasî pêşverûyê û yekîtiyê di derve vê lêvegera siyasî Kurdiyê bilind e. Ne problemek e yanî hûn ê çawa dengê xwe bidin û hûn bi hev bişawirin li ser hemû mijarin û pirsên ê ku Kurda de eleqedar dibe û ev herdu partiyê li derve ye ew çawa dibe? Na rêkeftin navbêna du aliya de ye. Aliyekî siya nîne di rêkeftinê de. Navbêna partiyên peyanekê wekû hevpeymaneke navbêna dibêjin 24 partî ne. Ê ku eleqedar bi rêveberiya niha heyî û Encumena Niştîmanî Kurdî ye yanî 16 partiyên siyasî ne, 31 rêkxirawên komelayetî û civakî û xorta û jina û her wisa nûnerên serbixweyî hilbijartî ji hemî deverên kurdî. Ev serbixweyên he û rêxirawên xorta û jina ewa 50% ne, partiyên siyasî jî 50% ne. Encumena Niştîmanî Kurdî yanî destkefteke wekû ne partîke, ne wekû hizbekî ye, koalîsyoneke navbêna hemî partiyên siyasî kurdî de û her ser vê esasê Navbêna her du aliya de, rêkeftin navbêna her du aliya de, aliyê partiyên Peyanekê û Encumena Niştîmanî Kurdî de vê ev rêkeftina he çêbû. Hest kirin ku lêvegera ku çêbi yanî no xelkekî ne hema tenê ev tenê hene ji derve çi hebe. Vê ca me rêkeftin kirî ser esasê her alîkî 40 ji wî û 10% wê ji derveyî wê ew ê bîne Lê ji derveyî xwe yanî heyeta xwe ser vê esasî ji bo xatirê xelkekî dî beşdar bibe û çi kesê ku beşdar bibe wextê tu dibê mesela partî hene mesela partiya wehdê di îdarê de yî di rêveberiyê de yî û di mesedê jî de yî bije çi ku misteqil e tenê li dere hemayî ne newayî bixwaze vî şiklî jî aliyê terefkî be û rokî dî bidênê ev ya nabe. Partiya Pêşverû yani me rêz û îhtîram ji her kes ne di rêveberiyê de ne di encûmenê de lê ji encûmenê de bû derketiye ku bila bê bikeve di encûmenê de şirîkê çilî bî çira wê şirîkê deha bû. Sedê çilî bû yanî. Û heta ana jî Encumena Niştîmanî Kurdî di gor biryarê Kongrê Siya yê Encumenê dimeşe, ew kongrê ku pêşverotê de beşdar bû. Yanî ev niha ser wî dehê zaed deh û ji xwe re li ser aliyê peyanekê bên û li ser aliyê Encumena Niştîmanî Kurdî bên yan bikevin di nav îtarekî ji xwe re cihekî bibînin ev e vî şiklî. Ema her kurdekî bê bi destpêşxerîk heye û divê wek min bibe hema hey ji xwe nema dîsa em ê vegerin nuqta pêşî ya sifir. Îro rêkeftinek çêbê navê du aliyê gelekî giring û tiştekî muhim. Heger kesekî ew terefekî gelek kurd hene ne di encumenê de ne ne di peyedê de ne di peyanekê de ne. Ke hinek xelkê akademî hene, hinek partî hene, hinek yanî kesayetiyên serbixwe xwedî rol û rola wayî heger di hemî aliyê civakî de hene. Ev xelkê he yan li dora encumenê ne yan li dora peyanekê ne. Ser vî esasî ema her yek bê ez jî terefek Hingî wê nebimîne du teref û çar teref û deh teref ka rêve ka ew lê veger 40 kes bin wê bibe 40 teref. Û ev ya nebû rêkeftin û nebû îtîfaq û kesî welatê dinyayê jî wilo nekirî. Yani û çê nebûye jî û ev hinkî astengiye û zehmetiye dîsa em vedigerin eqliya zeraî û her yekî zerîa xwe bîne û her yekî bêje ê me wek berê siraatê nav partiyên siyasî kurdî de vî digo Nerîna me baştir e jî ewa, wî digot cerîda me jî ewa çêtir e, wî digot sekreterê me jî ewa çêtir axiftiye. Yani îro miletê me di bin vê krîza hew vê tengaya hedayê û çavê milet rêkeftinekî ew aramî ku deverê de çêbe. Rêveberîk berê çêbûye û şaştiyê wê gelek jî hebû li gor nêrîna Encumena Niştîmanî Kurdî. Em hatine, em nehatine hilweşîn serî hatine alîkar bibin, em karin pêşketine. Alo. Alo. Xweyayê me pêwendî wenda kiriye li gel birêz Mehmet İsmail e. Belê. Alo. Alo. Şixwa problemê Sûrî mesela elektrîkê, mesela ceryanê û mesela înternetê tim û tim problemekî pir mezin e û ji bo wê çendê ye biborin yanî belkî anha dîsa carek din ew êdî pêwendî çêbibe. Em ê deqekî li bendî wê bisekinin. Belê. Birêz Mehmet İsmail hêvî dikim hevalên teknîsyen eceba gelo ew pêwendî we dîsa danîne yan çawa bûye? Hîn derneketiye. Alo. Belê. Ey şehînşahê muezzem, Heq nîgahdarê te bî, Sûre'ê Înna Fetehna dor û madarê te bî. Her kinarê pê ve wergêrî înanê himmetê, Zuhre bî peykê te û kêwan rikêbdarê te bî. Daîma menzilgeha surra te bit burca şeref, Tali'ê ferxende û bextê se'îd yarê te bî. Seb'eyê seyyare û neh çerxê sergerdan bi vê, Girdiş û dewrê eceb der xizmet û karê te bî. Mahîtaba dewletê yek pertewek şem'a te bit, Afîtaba refeetê berqek ji enwarê te bî. Lami'ê fetha ezel berqê ji ber tacê te dit, Kewkeba se'da ebed necmek ji seyyarê te bî. Berqê subûhî ku îşraqê li sed canan didit. Ew ku keşfa dil dikit remzek ji esrarê te bî. Rayeta fethê ji nesra te ku her menşûri bû, şehsiwarê ferrê subhanî elemdarê te bî. Leytinê Tebrîz û Kurdistan li ber hukmê te bin, sed wekî şahê Xurasanê di ferwarê te bî. Gerçi der îqlîmê Rabi'e hate textê seltenet, padişahê heft îqlîman selamkarê te bî. Çîmena sultaniyê yek laleyek baxê te bit, gulşena xaqaniyê xarek ji gulzarê te bî. Ê ji emrê te yî mukerrem serkeşî kit şubhê şem', ber serê tîxê te û meqtûlê mûkarê te bî. Şahibaz er çendî perwazê bi bala bêt û ret, dê di nêv tora te bêt û seydê şunqarê te bî. Şah pur heybet di dêrit lê bi sehmê zêdeyî, saeta xeflet xuya bû kûz di bin barê te bî. Her serê dewlet hebit dê her di nêv benda te bit, her kesê aqil bitin dê her di çokarê te bî. Ê divêt azade bit dê çehvinêr lutfa te bit, her çi îstîxna di dil ber minnet û parê te bî. Her kesê qestek di dil dê qestê dergahê te kit, ê di xatir ercûkit dê her ricakarê te bî. Ê ne dewlet xahê hedret bit ji nêva can û dil, şubhetê ehlê şeqa ber qehr û azarê te bî. Ma bi îş û noş û şahî ew qeder umrê te bit, çendekê salik mucerred bêt û bêzarê te bî. Her kesê nej can û dua go û senaxwanê te bit, girtiyê qeyda te û amancê nûbarê te bî. Medrekê ilmê zemîrê şemeyek wesfa te hat, wernekey alem bi şe'nê qedr û miqdarê te bî. Qesd û daxwaza melê daîm ji can û dil ev e, her di benda xizmetê pêşdestê dîdarê te bî. Belê, birêz Mihemed Îsmaîl cardî pêwendî çêbûye? Elo elo belê. Roj baş carek dî bi xêr hatî. Xweyayî problemê we înternetê yan elkitrîkê çêbûye. Deng deng diçe. Elo. Elo elo belê. Roj baş carek din. Elo. Deng belê. Dengê min nayê we. Ez we dibînim, dengê we jî tê. Belê, birêz Mihemed. Deng, dengê min tê we. Alo? Hevalên teknîsyen, hûn dikarin ji kerema xwe ka mesela problemê deng hûn ê bikaribin hel bikin ji kerema xwe. Ha, belê, birêz. Bibore wala sehne jê derketibûm hejê tune bû. Belê, dengê we baş tê min, dengê min tê we? Ha, dengê te gelkî baş tê. Belê, belê, dîsa carek din û bi xêr hatî. Ew xuya ye, ew hevalên pêşverû û yekîtî nifir li we kiriye, ha, ji bo wilo ew qut bûye. Baş e. Wala. Belê. Tamam. Min min persîva te li ser vê meseleyê min bihîstiye. Tamam yanî ew îşê we ye hûn dizanin lê weke ku dîtina xwe ez weke yek yekekî kurdekî wiha welatparêz dibêjim ez dixwazim ku dema ku yek rêza ez bawer dikim jî hestê min hestê hemû milet e. Dema ku em behsa yek rêziya kurdî dikin em behsa bi rastî yek rêzî em dixwazin her kesî tê de be û em dixwazin ku her partîkî û her platformekî û her aniyekî û her alîkî kurda de ji bo êdin bihn fireh be û weke dibêjin singawî gelek vekirî be. Divê ku em hevdu tehemûl bikin bi rastî. Ji ber ku dema ku em li ber hev serê xwe ditewînin ew ne dibe xeyanet e, ew ne dibe tawîz e, ew ne dibe tiştekî nebaş e. Em çiqas serê xwe li ber hev ditewînin ji bo ku em bikaribin yekrêza kurdî çêbikin hewqas fedekarîkî mezin e ji bo berjewendiya miletê. Baş e ez ê vîna de bigirim. Ez ê pirsekê din bikim. We jî anîbû ziman we gotiye ew di nav qonaxê bi du ji xwe sê dosyeyên girîng hebû. Yek lêvegera kurdî, di du mesela îdarî, rêveberî ye û sisê ê mesela lîjgerî. Gelo bi ew dosye ê duyêmên rêveberî ye we dest bê kiriye yanî ez wiha texmîn dikim. Astengên yan zoriyên ê ku pir dijwar wê ji vê dosyeyê derkeve. We dest pê kir hûn li ser dipeyivin dîtinekî we ji bo ku hûn tevlî ev saziyên rêveberiyê ew ew dîtina we heye wê çawa bibe? Yanî tu dikarî ji me re biçek agahdarî li ser vî qonaxê bide? Me beşê duê yanî rêveberiyê me ê gavinî başê tê de avêtî. Ser yanî wek me tekîd kir ku me ji hev dûr da xuya kirin. Ême ji aliyê me ve me got em nehatine hilweşênin hemiyê xira bikin û yekî niha ava bikin. Em bînin tiştekî heye, bingehekî heye. Hinek şaştiyê wê tê de hebûn. Em bi tevlî bibin, em pevra yanî me rêkeftin kiriye ser esasê em vê guhertina tê de çêkin. Pêşketinê tê de çêkin, xurtbûnê û hêzkirinê ser astê wê û lêvegerekî lê çêkin ev ji alîkî ve. A di dua her kurdê li kî daîrê de bin bizane ku lêvegera siyasî ew merceîya wî ye, ew lêvegera wî ye. Lêvegera kurdî eleqedar be bi hemî tiştê ku eleqeyê miletê kurd heyî bi hemî mecalate mecalatê xwe ve. Çi di warê xedemî bi, sihî bi, ziraî bi, avedankirinê bi, her tiştî bi, ew jî wê girêdayî bi bi mesela merceîyê, yanî di bin çavê merceîya lêvegera kurdî re derbas dibe. Ev rêkeftin ser van alamek kiriye. Şêwazê ku tevlîbûna Encumena Niştîmanî Kurdî heta niha Me yê li hev ne yanî em tu dî hên ew xalê tu bik neke xalê girîng jî wê bimîne. Mane em hêvîne ku em karibin bigihin yanî rêkeftinekî di vê meselê de. Ji ber Encumena Îçtîmanî Kurdî û tevlî bibe ne wekû hizbek hatiye tevlî bûye cihek wezîrek danê cihekî di îdarekî derkî de razî kirin. Encumena Îçtîmanî Kurdî beşekî em hatine ser vê Masa danûstandinê ser esasê wexta di lêvegeriyê de tu 40 50 50 yê di îdareyê de jî vê tu di her derî de roleke Encumena Îçtîmanî Kurdî giring û berçav hebe. Ser vê yekê me yanî em pêwîst in niha em ji xwe re jî wekû encumen xwendinekî çêkin ji vê beşê rêveberiya heyî çawa ne li her cihekî yanî meselê desteyê wên û heyatê wê çawa ne, ofîsê wên û mekatibê û mekatibê tabiê va ofîsa ew jî bi çi şêwazî ne ser wê esasî Encumena Îçtîmanî Kurdî em ez zelal dibêjin Encumena Îçtîmanî Kurdî her cihekî cihê biryarê be divê encumen tê de şirîk be û hebe ji ber ku Encumena Îçtîmanî Kurdî Ew jî xelkekî xibretekî zor siyasî heye, xibretekî xelkekî xwedî şehadat û û me ne xelkekî aniye bes hema ummî ne hema hevalê encumenê ne em ê têxin di îdareta de ew kêmayiyê ku berê çêbûyî em ê nexîlin wa em em hewl bidin û berê vê rêveberiyê bidin şêwazekî teknokrat ku şêwazekî ku xelkekî xwedî Yanî ê neqeba muhendisî ne muhendis bi, neqeba textora textor bi, reîsê camiata akademî bi, ne hema yekî kadirek bi û hizba min jê razî ye û ez deynim mudîrê her tiştî ji ber ku yanî em hes dikin ku ev rêveberêkî bibe cihê û nexasim em û ereb û pêkhatê dî jî em ê pev re bin. Divê nimûneyekî hêja bê xuyakirin, ew rêveberî ku miletê Kurd bihese ku piştekî îstiqrar heye û xortê ku çûyîn ji derve vegerin, ew xelkê me yî çûyîn kempa û li Kurdistanê û li Tirkiye û Libnanê û heta li gelek welatên Ewropa karibin vegerin û xizmeta welatê xwe û xizmeta mintîqa xwe bikin û xelkê xwedî şehade ne şert e yanî kesekî kurdperwer bi hij welatê xwe bike karibe di vê qonaxa heda Alîkariya vê îdara hew vê rêveberiya hebû. Ser vî yanî nêrîna me jê re xwendina me jê re gi rêveberîk çêbe. Encumena Niştîmanî Kurdî şirîkekî hevbeş bi cihê biryarê û cihê qerarê de tê de hebe. Me negotiye her muwezifekî li ku hebe hevqa muwezifê me û hevqa muwezifê we Kurd in muwezif in. Me bilê cihê xwediyê biryarê divê Encumena Niştîmanî Kurdî xwediyê biryarê be di her cihekî de û şêwazekî ku xelkekî ku xwedî muehîlat be, xwedî şehadat be, xwedî karibe xizmeta wê desteyê wê ofîsa ku tê de kar dike karibe xizmeta xelkê bike û û em nimûzijekî tecrîbe kirin. Ev hemî merheleyekî muweqet e li maweyê salek, piştî wê em ê herin hilbijartinan e û hîviya me ew e em karin bin derfetekî ême em ji vê lêvegeriyê vê rêkeftinê be giştî dixwazin, dixwazin vê bêjim, em dixwazin rêkeftinekî berdewamiya wê hebin ne 20 roja û dîsa têk here. Em wexta li ser hûrguliyê wê û tefasîlê wê danûstandina dikin ji bo xatirê berdewamiya wê pêşerojê de ji bo Miletê me piştrast bi got rêkeftineke çêbû ku xelkekî aramîkî di vê deverê çêbe yek karibe jiyana xwe li ser wî esasî ava bike, xelkekî ku ji derve bikaribe bê hundir zanibe bê çawa bike, zanibe bê mala xwe çawa bike, projeyê xwe çawa bike, erdê xwe, mehelatê xwe, tiştê xwe, xelkekî me bê yek îxtîsasekî wî heye bikaribe zanibe bê çawa yanî hinek îstiqrarî Berdewamiya rêkeftinê ji ber ku em di wextê destpêkê de ser tefasîla û ser tiştê hûr li hev bikin wê berdewam be mufaceatê musteqbelî wê ji me re dernekevin. Û ser vê esasî Encumena Niştimanî Kurdî bi şiklekî cidî û em tekez jî dikin ku me mesleha me heye, berjewendiyê me heye, me mif yanî jê heye û her wisa aliyê dî jî jê heye û miletê me jî jê heye. Em hez dikin bi şêwazekî gelkî cidî ku ev rêkeftina hev bi rê ve here ne hema Ême wekû xwedî nêrînên siyasî û encûmen û xebateke siyasî dû dirêj bo vê qediya Kurdî Sûriyê, em nexwazin naxwazin tiştekê modêl çêkin, tişteke wela me tîfaqeke û yekîtîkî mîkanîkî me bi hev dû ve leziqand na. Em hez dikin berdewamiya me hebe ji bo miletê Kurd dewra wî di pêşeroja Sûriyê de hebe, karibe rolekî bike ji bo nifşê me yê bên, karibe cihekî bibînin, tebekî em li ser wa rehet bikin. Yanî ev derfeta ku em tê de ne, karibin nifşê pişt me ve bê, zanibe bê çawa bi hev re bişuxilin, rola we di pêşeroja Sûriyê de hebe û mafê wî ji vê zerfetê, firsetê navdewletî ve û hebûna Amerîka û guhdana Rûsya û aliyên Ewropa û evana tev de Em mifayekî jê wergirin cihekî ji miletê xwe re, ji qediya xwe re di hundirê Sûriya de çêkin ku miletê me nema dîtir binçav bibe û tarûmar bibe û belewela bibe û plan û ser plana bi jêr destê nijadperista ku bimîne. Belê mamoste we tiştekî got ji xwe ew min tînê pirsa dawî de ji we bikim. We gotiye anha em dixwazin heta salekî wilo bixebitin û piştî wî nade ji xwe wê hilbijartin çêbibe. Baş e. Hûn enekese bi dara zorê we ji roj ava hûn hatine derxistin û ev demekî dûr û dirêj hûn ne li ser erdê ne, hûn nikarin bixebitin, bîroyê we hemû girtî bûn û we xebatê li ser erdê dîsa dibêjim we we nekiriye. Baş e hûn bawer dikin anha do pirsê min heye. Bawer dikin ku salekî têra we dike ji bo ku hûn bixebitin û têkevin hilbijartinê? Tiştê di du rewşa we îro li ser erdê çawa yê? Rehetî heye? Hûn dikarin cî didin we ku hûn bi rehetî bixebitin û hûn yanî çawa armancê xwe û xebat û kar û barê xwe berdewam bikin bi rehetî li ser erdê de? Rast e, Encumena Niştîmanî Kurdî ji 2014 heta niha yanî ev şeş sal ket sala hefta de dûrî rêveberiyê û jêr yanî jiyaneke tengav de dijî jêr kewadirê me yanî yê Encumena Niştîmanî Kurdî taybet Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi hezara kewadirê me ketine hefsa de û binçav bûne û yê got hara de îhane bûne û yê got heta nanê firnê û mazot nedan û Yê ku yanî dijberîkî siyasî eşkere di heqê miletê me de û di heqê encûmenê de û heqê kewadir û layengirê me de hat pêkanîn. Lê yanî xebatkerê me Encûmena Niştîmanî Kurdî hemî partiyê xwe ve rihê tehediyê li cem wê hebû me tehemula girtinê û zehmetiyê û tengayiyê kir û îro roj ez ji te tekîd dikim wexta ez bijim 20 encûmenê xwecihî hene Encûmena Niştîmanî Kurdî, pak, Partiyê, ma ne ev partiyê ku bi encûmenê ve xeyaratên dîl pêşiya we hebûn, ev zehmetî û tengayî hebû, lê ma hilgirê projeya encûmenê, ma piştevan. Bi rastî ev qonaxa ku em heta îro tê de mayî û ez danûstandinê dikim, ez wekû yanî serokê şanda danûstandinê, ez ne bi zanebûna xwe dikim, ez bi piştevanî wa xelkê piştevaniya vî projeyî kirin. Ez ji dil spasiya çi kesekî kurdperwer dilsoz ku ma û li ser rêbaza xwe û ser projeyê xwe û ser nêrîna xwe yê siyasî û ser mewqeyê xwe û ser elaqatê xwe û tehedî kir û ruhê tehediyê derdiketin lew 200 kes derketin pêşiya şareekî digotin em filan tiştî qebûl nakin em piştevaniya nêrîna nêrînê xwe yê siyasî û heqê miletê xwe dikin. Îro ew encûmen heta radeyekî bilind nav xelkê de Yanî gelkî deng vedaye û hebe heye û cih girtiye. Di do tarîxeke wexta ez dibêjim 63 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd de di hemî qonax û zehmetî û serervazî û sernişîviyek ku tevgera siyasî tê re derbas bûyî dijî ber rejêmê û nejadperesta û hemî aliyat ev berhemê vê di nav miletê me de heye. Maleke Kurdê Kurdî nîne ille kurekî û dudoyê wa di hundirê partiya min de yan di va partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî de xebat kiriye. Berhemê ev yanî berhemê xebata milet hemiyê ye. Milet ne yê hizbekî ye, ne malbatek e, ne ev e meselekî dîrokî ye. Di do têkiliyê van partiyê encûmenê hêzên Kurdistanî re miletê Kurd laşek e. Yanî tesîreke gelkî rol heye. Em yanî wekû xwediyê bingeheke cemawerî cih girtîne di nav civata Kurdî de. Me îro ez dikarim tekîd bikim ne layengirê min in zorbeyê muhamiye û zorbeyê muhendise û zorbeyê textora û zorbeyê akademiye û vana hemî şanaziyê bi kurdîtiya xwe dikin û bi terî wextê şanaziyê bi kurdîtiya xwe dikin û piştevaniya heqê miletê Kurd musteqbel bikin wê piştevaniya Encûmena Niştîmanî Kurdî bin. Ji ber Encûmena Niştîmanî Kurdî siyasiyan şaş nebûye di şoreşa Sûrî destpêka heta niha jî û ne ji destpêka tesîsa xwe heta niha şaştiyê me û sîraatê daxilî û înqîsamat û meseleyê hundir ew jî sebebekî xaricî hebû ku tiştekî wiha çêbû. Lê di vê qonaxa derbas bû vê krîza Sûrî de Encûmena Niştîmanî Kurdî neketiye şaştiyê siyasî de û hayê mayê Piştevan û hilgirê projeyê heqê miletê Kurd heta bigihe heqê xwe û rola Kurdî di pêşeroja Sûriyê de çawa çêbe, her Kurdekî dilsoz bi me em em piştrast in wê Encûmena Niştîmanî Kurdî cihgirtiye di nav civata Kurdî de xwedî girt. Rast e kewadirê gelkî çalak û ewan hinkî derxkesine ji derve xort derketine ew e Lê hêviya me ew e dîsa li vegerê jî ew hilbijartinê çêbî me biryar dayî ku ew xelkê penaber jî ew ê jî ji heqê we ye ku dengdanê bikin. Miletê me tev de wextê dengê xwe bide em ji dengê miletê xwe netirsin. Belê. Em ji we re serkeftinê hêvî dikin û serkeftina we û serkeftina gelê Kurdî bi yek rêza Kurdî ye. Ne ku yek rêzekî ku yek be. Hebûna we enekes e. Ev xurtbûnê ji bo Rêveberiya Xweser, ji bo PYD, ji bo Mesed çiqas muxalefet hebe ew hewqas bê xurt dibin û hewqas bê serfiraz dibin. Ji bo we jî eynê tişt e. Yanî ev weke dibêjin navarokê teedudî ye. Ji bo wilo em ji we re hema serkeftin dixwazin û em hêvî dikin ku ev yek rêza kurdî hîn pêşdetir biçe û tim û tim serkeftî be. Gelek gelek spas mamoste ye ku te vê hevdîtinê bi me re kiriye. Bi rastî danûstandinekî û diyalogekî gelkî gelkî xweş bû û pir serkeftî bûye. Gelek gelek spas ji we re û heta gavekî din hûn heta carekî din her di xweşî de bimînin. Spas spas gelekî spas bi rastî ez jî xwe bextewar dibînim ku îro li gel we me danûstandinê he û ev nêrînê he gotin û pirsyarê we û mebestê ku min tê de meşiyayê hemî jî mesleha miletê me ye. Hêviya me ew e em bi şêwazekî bi çi şêwazê mumkin ku em karibin xizmeta miletê xwe bikin, civata kurdî bimîne kurdî nema tarûmar bibe, belawela bibe, li ber nêrîna û winda bibe. Di vê qonaxa de divê kurd serdestekî bin û ser vî esasî em dibêjin ev diyaloga ha ev yekrêziya kurdî ji mesleha miletê kurd hemî ye, mesleha ne ya hizbekî tenê ye, ne ya eşîrekî ye, ne ya herêmekî ye, ne ya ya miletê kurd bi tevaya netewa kurdî ye. Spas ji we re, zor spas. Spas ji we re, spas ji we re. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe îşev. Her hûn şad û aram bin heta carekî din, heta bernameyê din. Êvar baş.